Bi boneya salvegera 61 an ya damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek di vê derbarê de belav kir û tê de behsa destpêkirina damezrandina yekemîn partiya Kurdî li Sûriyê di sala 1957 an de dike ku ji nava vê partiyê hejmareke partiyên Kurdî û grûpên Tevgera Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê hatin damezrandin. Herwiha çalakvan û kadroyên rêxistinan û hemû çalakiyên civakî û yasayî yên ku di dema niha de li ser qada karên netewî û niştîmanî kar dikin, hemû hizr û ramanên xwe ji vê partiyê wergirtine û bi vê boneyê Emîndariya Giştî ya ENKSê rêz û hermeta xwe ji bo xebatkarên refa yekemîn ya ku partî damezrandine pêşkêş dike. Herwiha pîrozbahiyên germ a rastî hemû miletê Kurd û heval û alîgirên partî dike. Emîndariya Giştî ya ENKSê di heman daxuyaniya xwe de dibêje, lê tevî cudabûn û perçekirinê di nava partî de, tevgerê kariye di kar û xebata xwe de ji destpêka şoreşa Sûriyê di çarçoveya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê berdewam be, di dema ku krîza Sûriyê tan hat tu çareserî jê re nehatiye dîtin. Erê derbarê rewşa Sûriyê bi giştî û rewşa ku ev e zêdetirê heft sal e ne têre derbas dibe û têkçûna aramî û ewlehiyê û wêrankirina jêrxaneyan û kuştina bi sedê hezaran ji welatiyên sivîl û berdewamiya pêla derbederî û koçberiyê bereve welatên cîran û Ewropayê Emîndariya Giştî ya ENKSê tekeziyê li ser dîtina çareseriyeke siyasî aştiyane ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê kir û daxwaz ji Encûmena Navdewletî kir ku careke din fişarê bike ji bo destpêkirina lidarxistina Kongrê Cinêfê û dîtina çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûriyê re di zûtirîn dem de. Ew jê li gorî biryarên navdewletî û avakirina Sûriyayeke nû a demokrasî federalî û destûr dê mafên netewî yên gelê Kurd û hemû pêkhateyên din li gorî yasayên navdewletî biparêze û bi vî rengî aramî wê li Sûriyê belav bibe. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bi boneya salvegera 61 an ya damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, ronî avêt ser rewşa Efrîna Rojavayê Kurdistanê ya ku niha di rewşeke mirovahî xirab de derbas dibe. ENKSê bang li tevahiya rêxistinên mirovahî û yên hewarçûnê kir ta ku bi erkê xwe rabe di alîkariya xelkên Efrînê de û tekeziyê li ser yekrêziya navmala Kurdî kir ji bo rûbirûbûna pîlanên ku têne amadekirin li dijî gelê Kurd li Sûriyê. Lava Ebdo, Ark.